Fermandara YBŞ'ê û YCŞ'ê Viyan Hebabê diyar kir ku rola herî mezin a YBŞ'ê û YCŞ'ê parastina civaka Êzdî ye û got, Felsefeya Rêber Apo ji bo me destpêkekî nû û xwenûjenkirin e. Civaka Êzdî bi felsefeyeke wiha xwe ji nû ve diafirîne û dike yek û da zanîn ku çi bibe bela bibe dê parastina civaka xwe bidomînin. Bi vê şiklê êrîşek li ser Şingalê pêş ket. Fermandara YBŞ'ê YJŞ'ê Viyan Hebabî li ser armanca damezrandina YBŞ'ê û YJŞ'ê peyamên ku Rêber Abdullah Ocalan di hevdîtinên xwe de ji Êzîdiyan re şandibû nirxandin kir. Viyan Hebabî bi van gotinan behsa damezrandina YJŞ'ê û YBŞ'ê kir. Damezrandina YJŞ'ê YBŞ'ê di destpêkê de ji ber pêwîstiyekê bû. Hemû cîhanê şahidiya qirkirina ku civaka Êzîdî pê re rû bi rû ma kir. Êrîş û qirkirinên li ser Êzîdiyan bûn sedema berxwedaneke mezin û derketina holê ya lehengên mezin. Ji ber ku berxwedan bi tevahî rêxistin nebû, perçe bû û nikarî pêdiviyên gel pêk bîne. Ji ber vê yekê ew bi komkujiyên berdewam re rû bi rû man. Weke YJŞ'ê YBŞ'ê me xwe ji tunebûnê ava kir. Viyan Hebabî destnîşan kir ku îro civaka Êzîdî vedigere Şengalê û jiyaneke nû ava dike û wiha dirêjî da axaftina xwe. Hikûmeta Iraqê jî vê yekê dibîne. Eger hêzên YJŞ'ê YBŞ'ê nebûye civaka Êzîdî nikarîbû vegere. Me di fermanê de dît ku ji bo pêşîgirtina li mayîna civaka Êzîdî li ser axa xwe nêzîkatiyên siyasî yên cuda hebûn. Laleş û Şengal ji bo Êzîdiyan cihên pîroz in. Divê hikûmeta Iraqê vê yekê nas bike. Divê em wekî gef nebînin, em nikarin bi tevahî bibêjin ku hikûmeta Iraqê dijminatiya Êzîdiyan dike lê diyar e ku ew me qebûl nakin. Ji ber vê yekê divê hikûmeta Iraqê nêzîkatiya xwe biguherîne. Viyan Hebabî bi axaftina xwe de wiha behsa peyamên Rêber Abdullah Ocalan kir. Felsefeya Rêber Apo ji bo me destpêkeke nû û xwenûjenkirin e. Civaka Êzîdî bi felsefeyekî wiha xwe ji nû ve diafirîne û dibin yek. Ev pir bi qîmet e. Civaka Êzîdî Rêber Apo weke rêberê xwe dibîne, ev jî rastiyek e. Fermandara YBŞ'ê YJŞ'ê Viyan Hebabî behsa girîngiya xweparastinê kir û wiha dawî li axaftina xwe anî, Rola herî mezin ya YBŞ'ê û YJŞ'ê parastina vî gelî ye. Em ê tola fermanên berê hilînin û hêza xwe ya parastinê li dijî êrîşên pêşerojê yên li dijî gelê me ava bikin.